Bi sedan xwenîşander ji bo protestokirina yasayên dijî tawanbarkirina koçberên bê belgename çûne ser cadeyan. Ev der bajarê Den Haag e li rojhilatê Holandayê. Ji bo kesên bê belgename jî jiyan gelek dijwar e, ji ber vê yekê jî gelek zehmet e ew cihekê ji bo jiyanê bibînin. Ew her hatine vir. Em behsa dehan hezaran kesan dikin ku li vir dixebitin, li vir dijîn, li vir jiyan dikin, zarokê wan hene ku diçin dibistanê. Hikûmeta Holandayê di mehên borî de rêkarên weke kurtkirina mafê niştecêbûnê, her wiha rawestandina dana mafê penaxwaziyê ji bo demekê nediyar yan jî sinûrdarkirina yekgirtina xêzanê ji bo wan kesên ku mafê maneyê wergirtiye, pesend kirine. Ya herî nû tawanbarkirina koçberên bê belgename ye. Ji ber ku ez bawer dikim em bi van yasayên nû mirovan kêm dikin. Ew ê ji bo welat ne alîkar be. Ew alîkariya koçberan nake. Her wiha koçkirin bêdawî nabe. Ji ber ku gelek sedem hene mirov tên vê derê. Ji bo wê jî ez li vir im. Li gor amarên fermî, di heft mehên îsal de 21,955 kesan daxwaza mafê penaxwaziyê li Holandayê kiriye. Nêzîkî 9000 kes ji wan Sûrî bûn. Dawîn amarên Xaça Sor ya wî welatî di navbera 23,000 heta 58,000 koçberên bê mafê niştecêbûnê li wir hene. Rêxistinên cuda FNB, Fairwork rêxistinên din li wir in da ku piştevaniyê kom bikin. Divê em bînin bîra hikûmetê ku em mirov in û neyên sûcdarkirin, divê em alîkariyê xelkê bikin. Koalîsyona çarpartî ya bi serperiştiya Geert Wilders ê rastgirê populîst ji ber tundkirina siyaseta koçberiyê hilweşiyaye. Partiya Wilders jî ji hikûmetê derketiye. Wî pêştir daxwaza cîbecîkirina 10 xalan ji bo kêmkirina koçberiyê di dema çar hefteyên de kiribû.